Bawerî bê dawî. Dema ku em goman dikin divê em hemî delîlên û Xwedê dîne ji bo ravekirinê pala xwe ya rizgariyê bistînin. Metîn wê ku demê dihatin çewsandin. Ew di heyemake gomanî de derbas dibûn û dikevin bin bandora neyînî ya kesên ku dora xwe mizgîniya Îsa Mesîh re dikin. Paşê li vir bi peyivên pir xurt dest pê dike. Di warê îmanê de ji bawerî bi tiştên ku tenê hevdikirin û teqeziya tiştên ku nayê dîtin. Nivîskar piştî vê yekê berdewam dike û behsa 16 kesayetên îhanet ki dike ku bi îmaneke domdar û domdar jiyane. Werin em zû ji karmendên Îbraniyîn 11 û 5 re derbas bibin. Em dixwînin, bi awayekî honxax hat vegehoştin, da ku em nêrên nebin. Ayeta heft em dixwînin, bi baweriyê niha, dema ku ew jî re hat eşkere kirin. Tiştê ku hê nehatine dîtin rastiya lewra ji bo xelasiya mala xwe sedoxînê çêdike. Ayetê heştan de bi baweriya bîrhanînê gava gazî kir, guh da wî ku her wî cihê ku wî weke masî bigerte. Jimara 11 bi baweriya seriyar bi ya jiyana ku nîşan çêkir. Jimar 20 bi baweriya Îshaq, Aqûb û Ewsa pir bi jimar 21 da baweriya Abdo û mirina xwe da her kurê û sêv pîroz kir. Jimara 31 da bi baweriya rexba fahîşe bi kesên neguhdar re heleqa nebû. Çawa ku min cosa di aşîtiyê de qebûl kir, ev tenê çend kesayetên ku nivîskar li vir behsa kiriye ev in. Û piştî vê nivîskarê wê mînakek dil lê zêde kir. Em dikarin çi bibêjin ji ber ku wextê min kêm e ku ez behsa gîtor bikar Şamûn, Yafa, Dawiyê, Samiyûn û pêxembertiyê bikin. Yên ku baweriyê piştdariya bindest kirin, rastiya kirinê, soz girtin, divê şeran girtin, hêza şeran girt qet girtin. Eger li derî şûr xelas bûn ji xelasiyê derxistiyan. Di şer de bi hêz bûn. Wan artêşan xerabiyê têk bînin. Nivîskar ji Ebraniyîn re digot ku baweriyê girîng e û pir cuda ye. Xwedê hema demê baweriyê me. Tiştek heye ku divê em li vir bala xwe bidin. Mirova hingî baweriyê di baweriya de wekî baweriyê hîn dibin. Di wetaya ku divê em baweriyê bikin û xelas bibin û ev ê cîhana guherînê mînak raman hêz ramana erênî û dibe ku di vê asta psîkolojîk de tişteke girîng e ku ramana erênî dikare wê beşê bandor bike. Lê ev ji baweriya ku nivîskar dixwaze cuda ye. Nivîskar dixwaze bi Xwedê bawer bike, bawerbend bi Îsa Mesîh baweriya bi gotinê wî. Îsa delîl û delîl hene. Em baweriya wî delîl e. Ji bo vê yekê em di Îbranî beşa dudiyê ayata sisiyan de vê yek dibînin. Em çawa dikarin xelas bibin ku xelasiya wisa mezin biguhiştin bibin? Xwedê dest pê kir ku peyivî û paşê ew ji me re piştrast kir yên ku em bibihîsin. Gava Îsa Mesîh hat vê dinyayê şandiyan dît ku ew keremeta dike û şahîd vê yekê bûn. Li vir girîng e ku em vegerin ser prensîpa hejmara sisê ji ber ku prensîp radikerin. Berfereh heye ji bo ku baweriya me ne tenê baweriya bi baweriyê ye, bê sedem û delîl e. Mînak ravakirin, pêkanîn, pêxembertiyên ecêb heye û ev yek ne goza ku bi tendurastiya çêdibibe. Ev lêkolîneke hezdar û girîng e. Pêxemberên wî pêxembertî dikirin. Kirmal rastiya eşkere dike, lê wan jî pêşbîn dikirin. ku pêşroja de çêbibe. Bi sedan ku hatine cih û delîlên rizgariya mezin e. Ev ne bawerî ji bo baweriyê û rizgariyê ye û baweriyê bi Xudan ku ew Îsa Mesîh da. Di şandiyan de û bi gelek tiştên din de bi taybetî di Încîlê de eşkere kir. Werin em zû bala xwe bidin ser ket kîtabê pîroz bixwin. Bawermend ne bi mizgîniyê tenê bawermend baweriyê ye. Ne tenê hewê ku diaxive. Kesên ku bi tiştên ku delîlên tenê bawer dikin hene. Tenê bifikire û têgihîn û delîlên dîrokî û ezmûnî tune ne. Lê ew jî pê bawer e. Tenê bawerî û eger îspat Încîlê fêm bikin ji bo ku wekî bawermend ne rewş e. Wekî mînak, Xwedê jî hilpijart û gotinên xwe di 66an pirtûkan de li ser destên bêtir 40 nivîsan di heman 150 salan de tomar bike. Încîl bi piranî belayên dîrokî perwerde ma ji bo yek delîlên heye. Werin em raman diyarkirine bibînin. Mînak, Şer girîngiyê ku holê qeridiye hatiye tomar kirin. Pir hindik dîrokên li ser peya dîroka ya Qeyser Şer Galî yên ku di navbera salên 58an de û 44 berî zayînê de qewimî, dipirsin. Her çend me tenê di nexuyaniya wan hene û dîroka wan bi qasî hêz sal piştî bûyerên qewimî ye. Tu kes ji vê yekê guman dike. Werin em vê bi peyama nû re bidin ber hev. Berbajî vê heke herî kêm 5664an dernivîsan de hene ku hem ni beş peyama nû Yûnanî dihewîne û di sedsala duyemîn PZ de hat nivîsandin. Ango piştî sed ten tenê 150 sal ji rûdan rûyên Încîlê re û hezar sal lê tenê 150 sal bi hezaran re belge. Bawermend karên balkêş tenê yek ji gelek mînak dîrokî ye. Bawermend ne baweriyê bê delîl li ser Încîlê ye, pirsek ji bo hezkirinê û sepandina gelê ev gavê ku em dikarin bêjin gava ku em bibînin û mirov hemî delîlên ku kerameta ji bo îspatkirinê. Rizgariya xwe ya mezin dîne paşguh dikin gelo ev in. Divê em delîlên dîrokî parve bikin. Divê em pêxembertiyên ku hatine cih û alîkariya Îspaniyê kir rastdedariyê mizgîniyê dikin, parve bikin. Û em agahdariyê wê agahdariyê ku em hîn dixwînin li ser şêxên hêja yên Aysar li ser gelek mînakên din ên belavgû dîrokî ya ku atîstî pirsiya dikin, parve dikin. Lê belê peyama nû da tev hemû gelek delîlên rastiyê wê îspat dikin tê dipespînin. Divê em van tiştan parve bikin. Ji ber vê parastinê tê gotin, alojîkî, aramejîkî, lêborîn û ne erkirin rast û ne teqilîn mizgîniyê ne. Di dawiyê di gotineke rehamî de Ferces û Serhafî di pirtûka xwe ya bi navê Dêrî di dawiya sedsala bîstan de heye. Yanî di sedsala berê de û di pirtûkê de behsa parastin dawiyê dike. Ya dawiyê çi ye? Perveçûyê ji derastkirinê mirovan de rasterast û xelastiyê ye. Ka Mesîh bi rastî ew ê ku li ser xwe got û ev pêşevecûyeke ji bo ravekirinê û zelalkirinê tiştekî ku mal de qewimî dema ku Îsa got, Bi vê yekê her kes ve bizanibe ku hûn şagirtên me ne, eger hûn ji hevdu hez bikin. Piştî vê yekê ew ji jûrîn jûrîn derket. Îsa jî şagirtên ji bo me hemûyan dua kir û got, Ez ne tenê van li ji wan ên ku gotinên wan bi min re bawer dikin ji dixwazim. Û welat kî ne? Ji ber hinkirina şagirtên ku peyama nû da em ewil didin, Îsa dua xwe temam kir û got, Bila hemû bibin yek, çawa ku min bi vê re yî, bav jî û ev jî bi te re me. Ev yek îspat dibe çêbû. Xwedê di Mesîh de ye. Serokhanî me ye herî mezin ku her ser xaçê mirin û navê mirinê rabû. Da ku ew jî di nav me de bibin yek, da ku dinya bawer bike ku ez şagirt im, ji ber ku yek paşgir dawiyê û herî mezin çi ye? Tevî ku mantaq û delîlên girîng e. Ya herî girîng evînî û girêdayî û yekîtiya ku ji vê evînê pêk tê ye. Û ev bi ser xwe mucîzeyeke ku alîkariya îspatkirinê rastiya xilaskariyê parve Xwedê dike. Ka em dîsa prensîpê bixwînin. Gava ku em meyla gumana divê em her delîlên ku Xwedê dane me wekî delîlên bifikirin. Bala wî rêzgarî ye.